لأكل خلت بالسلام والحرمة تماشاوار هجا امدی ساب برنامه که نو مجار و میوانه که نو لورانه قرار ما ایرو مجار آخه براستی هم 2 ایروه هم جی زمان زکماکی و دیاسپوره جبر که بنا هر سه جی هم 2 گرنداینه و گرنگه میوانه بجی در حق 2 ایرو و زمان زکماکی و دیاسپوره ده نرنا خوش تبوا پارو دکن از باور دکن برنامه کی خوش و برنامه کی خوش و بتیجی داری دکن میوان ما 1906 دیدم لگند تاتوس خانواده جرین هاتیه دنیایی لأول هرما ازرمه لمثال أخويا كمين لقندا خواندية لمثال نبيل وليسي لأزور من خواندية خورتي أخويا ديساجي خورتي أخويا ديساجي خورتي كردستان ولا فلات نفس سياسة ده بس كده دوازه إيران ده كتير بنشا هاتي بنشا بيرتن پشتی 1800 نسل 84 و 88 لزارنگاه استانبول لفاکولته اقتصاد خواندیه چند سال پشتیوه لفیلم کتابتی وک ربابر خبرتیه پشتی دستبکا سال 1909 یکانده دست بکاری چپاملی کریه در نوبره به سالانده 1909 دیدو و 1904 در بسیاری گیشه روزنامه آزادی او کار دنگ سلام گلک میلیسان نویسنده گلک دوست هاتیه بکرن دیساجی ساعتیه بنشاف کرن هیا کو 1950 ده مجموعه لکتیه ولایت برکتیه لکار خواه Avrupa'yı domandiye, lehatiye Almanya yolu domandiye ve daviya salin nahanda dest siyaset hizbiş berdaya u firma kitabeti livir ve kreberber disa kavitiye. Ve sala 2004'da malpara navkut net damazerandiye lehver ro hayya iroji ve malpara bırlari ناکود دخابته و وقت پرکتیسیا دخابته لباجار کنفرانسیی می که erken bugün eğer ki başı kızarım Almanya bize o kuvvetli la şey o keja dukku yok yani. Mevaleme Kürdi da o Kürdi dili sen. هيا إيرو شان بوتيكو خلكتيه لترادي رومان و وكيدنا لأم جبو هيا إيرو قال لك اللي بيسا خوش كردي جاتيه بشامل لمالفرا ويدا ومالفري جواب جدا جان لجي لمدى إلى التلفزيون وكتريتال التلفزيون ينجين دخ بيان ميبا لأني خوش قرن Parmakriye ev kesinlikle haka diaspora u Kürdi u beje Kürdi da alakadar lastıkın le emdi sacı mevalı koy bizim lastanı mevalı koy eskaldıkın ikram oğuzen. Biraz ikram tuhelatı. Navkere da bir kek ilami ez bavarım de dengete da ya ez kim de binem yani pırskrek heye yani kim derdik eve dengete. Dengeme başa la yana. Ana başa despeke de haki kim derdik et. Ha başa. Canavı da spası bu bakışıkta. Mama sen ne kitaplarla sandın yani biyografik talan sandın zaman kemasi hep bu tür. Kaç tişek kemasi yani eğer ku heye Beijing. Ne havcaya yani qasi ku tere kırte müdan asin gelek spas. Sağ çavan.
Pesa bana yeki eve mamurte. Zikha nave bername ji 2 euroya. Berası ev bir bername la ev kesi ku vekte gelek tiş ticara kadar hakkı siyaseti u nizam hakkı civatı da hat jiyara kadar tiştek gelek tiş temaşek serubun jiyaye em dukhazın lovan در حق دوغرا دوکم قالاوی دکن به تایبەتی 50 ساڵێ داویە بسن و چی بووە چ نەبووە چ قەومیە ئەم دخوازن ڕامان فکری وان و لێر لەوان گزاری بکەن ji bo we ez tera dikirtin gelo vê 50 salê dawiyê ra bo te çi qewmî erênî û nerênî çi ye tu dikarî çi bêjî kerem ken بله بری هر تشتی از دخوازم جه خباتکار تلویزیونی را سلاو ریزی خو پیشکش بکم جبو تماشاوان آنجی براستی 5 سال yani 5 sal demek ki duru direje le vakta ku merul diroka kurda dinehre bi taybeti rewşa siyasiya kurd dinehre neku 5 sal dibe meru ji 3 sal berê ve dest pê bike ji ber ku destpêka bingehîn yani bingehîn bi damezrandina komara Tirk re dest pê dike meru dikare bu kursayî bibêje her çi qas bi 100 sala Kurdistan dibin desthilatiya Osmaniyan da bimîne jî براستی داگرکریه کردستانی جه 1805 شون دا دست پیدکه و گوری نرینامه به کمکجیا درسمه راج دقده دما کمرول او که دنیره به دست پیکا دامزراندنا کمار دنیره پشتی دامزراندنه دنابرا کرد و ترکا دا شر و پفچون دردکه و در رازیبون دردکه و ji serhildana 25 pê ve heta 38 bê navber Kurd serî hil didin û li dijberî dewleta Tirkan nû derdikevin û ji bo mafê xwe netewî şer dikin. Lê wexta ku meru tê salê 38 dinêre ku Kurdistan bi tevahî hatiye dagirkirin. Piştî 38 jî bi rastî bêdengiyekî Kurdin nav Kurdan da çê dibe. Ji Kurda deng dernakeve Kurdistan dibin bandora Tirka da cî girtiye her der leşker û çek û silah ve hatiye dorpêçkirin Kurd malê xwe da di gundê xwe da yan jî di deverê xwe da tenê dikarin bi serê xwe jiyana xwe ya Kurdî bidomînin. Wekî din di Kurda da bêçariyetiyekî mezin mirov dibîne. Piştî 38 ew bêdengî heta salên 60 didome. Her çiqas duan deman da bi kêmasî em bibêjin ew kesên ku xwendevan wek xwendekar li metropolê Tirkiyê da dijîn di navbera xwe da wek bi kurdayetî bijîn û caran hinek rojên berê bi bîr bînin tu car meru rastî ewkê nayê rastî çalakiyekî siyasî nayê. Lê kîngê dest pê dike piştî komkujiya Dêrsimê Kurd kîngê bi xwe têne û careke din ji bo mafê xwe netewî siyasetê dikin meru gerel wê binêre. Ew jî destpêk bi taybetî salên destpêka salê 60 ye. Di wê destpêkê da tesîreke ewkeye tesîreke bûyerek diqewime. Ew bûyer çi ye? Barzanî mezin Mele Mustafa Barzanî ji Sovyeta kev vedigere Kurdistana başûr li wê derê careke din dest bi şerê çekdariyê dike. Tesîra şerê ku Mele Mustafa dest pê dike li 4 parçeyê Kurdistanê jî
evk dide, olan dide. Piştî wê di destpêkê de wek bi serî de jî gotibû xwendekarên ku li bajarên Tirkiye, metropolên Tirkan di zanîngeha de dixwînin, ew kom dibin. Tênê bahev, bi hevra dikevin, gengeşiyê, diaxifin, li ewka dinêrin. Yani xora dibêjin em ê çi bikin? Gelo em ê çawa dikarin ji bo gelê xwe tiştekî bikin. Ewka wan, fikr û nêrîna wan, gengeşiyê wan digihîje encamekî. Wexta ku merû li wan sala dinêre ew derdikeve pêşiya meriya. Yani ew Kurdên ku bi siyasetê ve têkildar dibin, hinekê wan di nav tîpê de cih digirin. Partiya Karkerên Tirk di nav tîpê de cih digirin. Hinek xwendevanên Kurd jî bi navê Dedeqo komelek ava dikin û di wê komelê de karê çandî û hunerî û karê siyasetê dikin. Yani wexta ku merû li ewkê dinêre di pênce yan jî 6 salê borî dinihêre destpêka siyaseta Kurdên Bakur di salê 60 da bi du xalan ve dest pê dike. Xalek bingeha wî digihîje Dedekoyê, xala din jî bingeha wî digihîje Partiya Karkerên Tirk. Lê ev kar û xebat heta salên hefteyî, heta orta hefteyî jî didome. Li wê derê de pirskirek çi ye? Pirskireka Kurda ne tenê ji alî dewletê ve ji alî Tirk ve jî nayê qebûl kirin. Heta ji alî çepên Tirk ve jî nayê qebûl kirin. Ew Kurdên ku di nav siyaseta çepa Tirk da kar û xebatê dikin, ya jî ji derve wek mîna Dedeqo kar û xebatê dikin, bi hevalê xwe re bi kesê ku di partiyekî de cih digirin û xebatê dikin, bi wan re gengeşiya ewkê dikin, hebûn û tunebûna Kurda dikin. Yani ew bûyî awayî xwe didin îspatkirinê ku dibêjin hûn jî mîna dewleta xwe me red û înkar nekin, em Kurdin, em gelin, em milletin, ji bo yekê divê çawa ku hûn berjewendiyên gelê xwe, milletê xwe diparêzin, divê di kar û dezgehê hevpar da hûn me jî wek millet, endamê milletekî bibînin û mafê me jî biparêzin. Bêguman nehewce merû li ser çîroka çepê Tirk û Kurd da dûr û dirêj baxive ji ber ku li ser vê yekê kitap hatine nivîsandin, bi hezara bi sedan kovar û rojname derketine di wan da bi hezaran makale hatine nivîsandin. Lê wexta ku merû lê dinêre di encamê da piştî salê hefteyî rêya wan ji hev diqete. Sebebê qetandinê jî dîsa pirskireka Kurd e. Yani çepên Tirk jî bi awayekî wexta ku pirskireka Kurd were holê, xwe nêzîkî dewleta xwe dibînin û berjewendiyên milletê xwe diparêzin û zêde rû nadin Kurdan û pirskireka Kurdan jî wek pirskireka milletekî bindest qebûl nakin. Sedemoyekê rê diqete Kurdên me di nav partiyên Tirk da kar û xebatê dikin, ew ji wan diqetin û hêz û partiyên nû bi navê Kurdî dame ava dikin. Yê ku di Dedeqoyê da xebitîne, ew jî bi awayekî din. Piştî darbeya 1971 hebs û zîndanan da têne bahev û difikirin û li rê û rêbazan digerin. Ew jî dîsa wek hêzên serbixwe, yani hêz û partiyên serbixwe ava dikin û kar û xebata xwe bi wî awayî didomînin. Bi rastî dema ku mirov li dîrokê dinihêre destpêk her çi qas salê 60 da dest pê kiribe, bi salê hefteyî da wek hêz û partiyên nû derketibin ortê jî destpêk dûr e. Ji bo wê yekê caran gere merû rê bide hinek anekdotan û
ji ber ku anekdot car caran ji kitabekî yan ji makaleyekî zêdetir watedarin û rewşê bi zelalî tînin ber çavên meriya. Ew çi ye ez di axaftinê xwe da jî wek mînak nîşan didim di salên nodî da xortên Kurdên ku da û doza şerê çekdariyê dikin bi taybetî evên ku li derdora alîgirên PKK bi apên Musa re tenê bahev Musa Anter ra. Musa Anter û hevalên hemsalê wî rexne dikin. Dibêjin we ji bo me çi kir? Me ji sıfrê dest pê kir. Ji apên Musa dikene dibêje dibê rast e we ji sıfrê dest pê kir lê di dema me de jî di binê sıfrê da bû. Heta sıfrê jî me anî. Ji bo yekê bi rastî mesela siyaseta Kurda li Bakur jî wisa ye. Yani di salên heftê û pênca da gavekî pir û pir balkêş avêtin. Yani baweriya xwe bi ewkê neanîn, bi cepên Tirk neanîn û ji wan qetiyan û hêzên xwe yên serbixwe ava kirin. Lêbelê di her ewkê da, di her çeyiyek da, di her gavekî da qasî çeyiyan ewk jî cî digirin. Yani kêmasî jî cî digirin, divê mero ew kêmasiyê xwe jî bibîne û bide berçav. Ji ber ku dema mero kêmas ji ber ku dema mero kêmasiyê xwe bibîne di pêşerojê da wan dubare nake. Ji wan xilas dibe. Ew çi bû? Gorî raya me kêmasiya bingehîn ew bû ku her çi qas ji cepên Tirkan biqetin jî ruhê netewîtiyê, ruhê hest û helwesta Kurd û Kurdistaniyê di nav kadroyên wê demê da kêm bû. Sebebê kêmbûna wî çi bû? Sebebê kêmbûna wî jî nêrîna wan a di derbarê sosyalîzmê da bû. Ji ber ku her çi qas bi navê Kurd û Kurdistanê derbikevin û hêz û partî ava bikin jî tesîra herî mezin, ewka wana herî mezin, yani pirskireka wana herî mezin da û doza sosyalîzmê bûn. Yani ji bo yekê da û doza sosyalîzmê derxistibûn pêşberî pêşiya ewkê, pêşiya da û doza netewîtiyê. Ji bo yekê heta salên nodî jî digotin em Kurdistaneke serbixwe tenê eger ku sosyalîst be em dixwazin. Yani bawayekê din Kurdistaneke sosyalîst nebe em wê Kurdistanê naxwazin. Ya duyemîn jî xeletiya herî mezin çi bû ji ku derê tê nizanim hemû partiyên me yên Kurd wê demê bi ewkê bi prensîba xwe ya dijbertiya feodalîzmê diketin berebeziyê. Yekî digo ez ew qas tûjim li dijberî feodalîzmê derdikevim, yê din digo ez ji te tuştirim. Halbuki di nav milletê serdest da bênebê nakokiya herî mezin di navbera karker û karmenda da ye. Yani işçi û patrona da ye. Yani jî em bibêjin di navbera axa û mirêba da ye. Yani gundî û axa da ye. Lêbelê wexta ku tu milletekî bindest bî, da û doza te serxabûna wî milletî be, azadbûna zimanê wî milletî be, êja ew ax ne tenê axa axa, ne jî tenê axa karker û gundiyan e. Ew axa hemûyan e. Ew ziman bi taybetî, ew zimanê hemûyan e. Tu nikarî bibêjî ez ji karkeran ra, yan jî ji ewkan ra zimanê azadiyê dixwazim, lê ji zimanê axa û began ra, yani şêx û melan ra azadiyê naxwazim. Halbuki wexta ku merû li wê demê dinêre me jî ew xeletî kir, me wî rengî slogan avêt. Êja wexta ku ez bixwe jî li jiyana xwe ya wê demê dinêrim, ez dibînim ku wê demê axayê ku em li dijberî wan derdiketin, bi prensîba dijbertiya feodalîzmê em li dijberî wan derdiketin,
ew ji me zêdetir Kurd bûn. Ji ber ku Aferin. me bi zimanê Tirkî daw doza Kurdî dikir, ji Kurd û Kurdayetiyê dûr bûn, wan daw doza Kurd û Kurdayetiyê nedikirin, lêberê di jiyana xwe rojane da Kurdî dijîn. Kurd bûn. Wekî mîna Kurda tevdîgeriyan. Rast e, rast. Dîsa dixwazim mînakek ji wê demê bidim. Ez gelek heyf û mixabûna xwe jî pê tînim û min gelek nivîsê xwe da jî aniye ziman. Di salê heftê û pêncan çûn da min Şakiro, dengmê Şakiro rûbirû nas kir. Li Erzûmê rûbirû nas kir. Rewşa Kûsa da bûm, mehê da carê bi Şakiro didît. Şakiro dengbêj bû. Dengbêjê Kurdan bû, dengbêjekî bi nav û deng bû. Ez xortekî 15-16 salî bixwe sosyalîst û pêşverû dihesiband, şoreşker û pêşverû dihesiband. Şakiro jî mirovekî paşverî û gundî dihesiband, bawer bikin silava wî nedigirt. Eger ku bida silava wî nedigirt, silav nedidayê. Lê îro wexta ku dinêrim dibêjim xwazila min ew xeletî nekiraba bi saetan li ser Şakiro û jiyana Şakiro pêra biaxiviyama û ji wê demê da dest pê kiraba kîtabek binivîsanda. Amana xeletiyê me bûn. Lê ya dudiya jî di salên hefteyê da hêz û partiyên Kurdan derketin, piştî 12 îlonê rejima faşîst hat ser text. Rêvebirên partiyên me derketin derva yan jî bin erd bûn. Lê rewş hat bu böyle bir tane tiştek bejim yani bu fazla biraz zelal da jibin. Qala şaşiye kir, qala xetariye kir, rastı evrata. Le evli kuda hat, evli ideolojiya sosyalizme hat, anji kuda da hatlar. Ev galeti. Ew bêguman ji îdeolojiya sosyalizmê de hat. Ji ber ku meru wexta ku derkeve serê rêyekî armancê meriyan ji yekî zêde be, meru di navbera wan da ewkekî çê dike. Yani kîjan zêde li pêş be, kîjan li dû be, yani kîjan li dawiyê be. Bêguman Kurd bi niyetekî paqij, bi niyetekî baş û temîz derketibûn, dixwastin welatê xwe azad bikin. Gelê xwe azad bikin. Lêbelê bi çi rengî digotin tenê em bi riya sosyalîzmê dikarin azad bibin, ji bo yekê jî Kurdistaneke azad nebe, tu ferqa wî bindestiyê nabe, em tenê Kurdistanekî sosyalîst dixwazin. Yani xeletî ew hat. Belê xeletî ew bû. Tabî sedemê vê xeletiyê yek em bibêjin bayê sosyalîzmê ku di wan salan da li seranserî dunyayê Kurd dihat. Kurd lê dixist û hemû millet dibin tesîra wî bayê da mabûn. Bêguman Kurd jî dibin tesîra wê yekê da mabûn. Lê ya duyem jî sedema duyem jî bi salan Kurdan xwe ji bo ewkê îspat dikir ku em hene. Li dijberî dewletê digotin em hene me bibîne. Ji çepên Tirkan jî digotin em hene em me bibîne. Lê çepê Tirka bi rengekî din em bibêjin dewlet bi şer û kuştinê li Kurda dinihêlî, çepên Tirkan jî bi ewkê îmtihan dikirin. Tamam tu Kurdî lê tu çiqas sosyalîstî. Tu çiqas sosyalîstî. Lêbelê Kurdê me jî daw doza xwe em bibêjin ji bo netewîtiyê didan alîkî, subê heta êvarê bi Tirkara radibûn rû diniştin ku ew ji wan zêdetir sosyalîstin. Ji wan zêdetir sosyalîstin. Mesela ez di vî warî da dîsa dixwazim mînakekî bidim. Salê heftê û pênc, heftê û şeş li Erzurumê mehelleya ku em tê de tawa ku em tê de dijiyan, Kurdê Sunî û Kurdê Alevî bi hev re dijiyan. Ji ber wê yekê jî di destê çepê Tirkan da bû, faşîstên Tirk newerîbûn ber bi wê mehelleyê werin. Lêbelê em jî newerîbûn ji wê taxê derkevin û derbasî aliyekî din bibin.
Ecaduvê taxê da halk evî dibêjin ya mala gel. Mala gel hebû di destê çepê Tirk da bû. Ez wê demê diçûm dibistana navîn lêbelê duwêm taxê da xwendekarên zanîngehê yên Kurdên ku ji bajarên din hatibûn li Erzurumê dixwandin ew jî dijiyan. Caran em li komelê rastî hev dihatin mijar di navbera Kurd û Tirka da derbas dibû ji wan yekî ewkekî gotibû, milletê Kurd gotibû, gelê Kurd gotibû. Hemû ew kesên ku di nav çepê Tirk da daw doza sosyalîstê dikirin, wê demê li dora me civiya bin jî hevar re digotin gere tu lêborîna xwe bixwazî ji ber ku Kurd hene lêbelê Kurd hê nebûne gel. Kurd hê nebûne millet. Hesab bike, em di demê wisa da derbas bûn. Lê wexta ku tu îro wê rojê bidî berhev, bêguman serkeftiyên mezin çêbûne. Lê li gel serkeftiyên mezin ew jî çêbûne, yanî kêmasî jî çêbûne. Ha kêmasî wek gotina min çi bû? Yani yek jî ji kadroyan jî dihat. Çima ji kadroyan dihat? Wexta ku li 5 salê dawiyê dinêrî nêze dikî destpêkek heye. Dûra rejima faşîst hatiye ser text û Kurd hemû kişiyane bin erdê û ketine heps û zindanan koçber bûne. Di salê nodî da tu mêze dikî partiyên legal hatine avakirin. Yani rewş hatiye guhartin. Piştî nodî di navbera nodî da tu mêze dikî ew partiyê ku li Kurdistanê heta wê demê dest bi şerê çekdariyê nekirine berê xwe dane çiyê û çûne ji bo şerê çekdariyê xwe amade kirine. Dûra ji wî derbas bûne lê tu dinihêrî pêvajoyên cuda, rewş û mercên cuda lê di hemû rewş û mercên cuda da di hemû pêvajoyên cuda da tu mêze dikî rêvebiriya hêz û partiyên Kurdan nehatiye guhartin. Ev jî kêmasiyeke din e, halbukî wexta ku mero li rû dinê yanî siyaseta dunyayê dinihêre, di siyaseta dunyayê da çi ye, çi dibîne? Em bibêjin pêvajoyek, wexta ku pêvajo qetiya, pêvajoyeke nû dest pê kir, gor pêvajoya nû, kadroyê nû derdikevin pêş û gor rewşa nû rêvebiriya xwe dikin. Lêbelê ew ji ku derê tê nizanim dibe ku ji kêmasiya kadroyan be yanî ji dîsa ji nêrîn û tesîra îdeolojiya sosyalîzmê be di me da yani 40 sal, 50 sal derbas bû. Di wan 50 salan da şerd û merdên cuda, pêvajoyên cuda, lêbelê kadro heman aynı kadro. Dîsa aynı. Böyle. İro dîsa jî. Niye? Balkeşer yani biraz her tiş hatebe görüldün, pêvajo hatebe görüldün, mejar hatebe görüldün, nizam dünya hatebe görüldün, le kadroyê Kurdê berê dîsa aynı rast. Yani ev jî li gor me mamoste le metodê partiyê sosyalizm deke. Yani hemû partiyê sosyalizm mesela em bêjin Lewisa mesela ev mantıklı Stalinizmi em bêjin yani ev metodê partî û rêxistinê û kadroyê li wir nayê li gor te mesela. Bêguman ji wê derê tê mesela sedem vê yekê jî ez dixwazim pir mînakekî pir balkêş bibêjim. Di salê 1988 yanî 89 da me li Stenbolê komelekî ava kir. Ez jî di nav wê hevalên ku ava kiribûn da cî girtibû. Cara yekemîn pişt 12 îlonê cara yekemîn li Stenbolê Kurda ji xwe re komelek ava dikir. Bû avayî jî nav û deng dabû me ciyekî piçûk li Aksarayê ciyekî piçûk girtibû di Bodromê da girtibû zêde cî negre me ji Diyarbekirê kursî sipariş kiribû ji ber ku sandalye bavê jî
zêde kes nikare rûnê. Lê me ji Diyarbekirê ji Amedê kursî sipariş kiribû anî bû ku bira millet zêde tê li pê nemîne. Ji di wan deman da bi rastî Kurdên ku haya wî ji komelê çê dibû li nêrîna me ya siyasî mêze nedikirin, dihatin di wê komelê da dixebitin kar dikirin, piştgiriya me dikirin. Ji di dawî hefteyê da me semîner dida, semînerê li ser siyasetê dida, di wan semîneran da de tu jî dizanî yanî ji ewka dest pê dikirin, ji destpêka civakê dest pê dikirin. Heta sosyalîzmê jî dihatin. Eja tabii mijara me li ser ewkê û şert û mercên milletbûnê bû. Weke îro tê bîra min ji ber ku yê ku semîner dida ji wan yek jî ez bûm. Gorî min wê demê gotibû wexta ku tu gorî Stalîn li rewşê binêrî, gorî şert û mercên ku Stalîn dide pêş, merû nikare bêje Kurd millet e. Ji ber ku Kurd Stalîn ewkê jî şert dide pêş. Yani yekîtiya bazarê. Halbuki di nav milletê bindest da yekîtiya bazarê çê nabe. Ji ber ku dagirker wexta ku wî welatî dagir kir, berî her tiştî êrişî du tişta dike. Ziman qedexe dike, bazara wî radike. Bazara wî ji ortê radike. Eja min gotibû Stalîn di vê derê da nêrîna wî ji bo milletê serdest derbas dibe. Ji bo milletê bindest ev ewkekî şert û mercekî rast nîne, wexta ku em rast bigirin divê em bibêjin em millet nînin. Hevalekî min ê mîna me wî jî xwandibû, ew jî di nav partiya me da wê demê cî li girt rabû, got tu dizanî yan Stalîn dizane. Stalîn çi gotibe rast e. Çi gotibe rast e. Eja pirskirek bi rastî ji salê heftê heta ji salê şêstî heta roja îro eger ku di siyaseta me ya Kurd da kêmasiyek mezin hebe, bawer bike sedemê wî yê yekemîn jî dîsa ewke. Nêrîn û îdeolojiya sosyalîzmê ye. Mamoste yani tişte gelek balkeş ku zıxwa her tişte ber çavan da yani gotin ki hayat beje mescidi çendevi yani her tişte ber çavan da ya. Ev kes bu kadar inkar dıkın le rasti kestik kare inkar bir rasti ev doğu ev böyle elini u neyli bu kurtayı te baş ali zaman le ev iro ve geldi iro jiboku em iro baş fen bakın peviste ku em doji baş fen bakın jibo ve rapporti iro az kaldım öyle bir şekilde yani der hakkı zamanıyla tiştek bir petin jiber ku 5 saat daviyla nizam bu içinde bu katılımcı çıl keseri ki zaman alim bir afe در حق زمان نظام herkes teşekkür edici ten division Türkiye dağıfın yani gelen peri ve nerede ve beguman gelen peri division Türkiye dağıfın Türkiye division empati zamanı kadar kemin zaman heburamda ve eğer ki em do benerin ben bir vayda matematik işfat tecgum iro revşen zamanı kurdi çava yani çi merhalede yani li gor yayınlattı. Berî vê bersivê ez dixwazim ji bo do çawa ku te wisa binav kiribû bi kurtayî qala du xala bikim. Wexta ku merî qal neke ew bi rastî kêmasî dimîne. Yani ji wan yek destpêka siyaseta legal e. Di salê nod û yekî da bi HP dest pê kir heta îro tê. Yani îro bi dehan partiyê me bi navê Kurd û Kurdistanî legal hatine avakirin û kêm ya jî zêde kar û xebata xwe dikin. Yek jî mesela Hadep her çiqas ji xwe ra bibêje ez partiya Kurdan nînim û partiya Tirkiye me jî lêbelê xêncî wî herkes HDP jî wek partiya Kurd bi nav dike û sedem Kurdbûna HDP
dengê xwe dide HDP. Yani îro meriv dikare bibêje 6-7 milyon Kurd dengê xwe didin hep û partiyên din. Ewkekî pir mezin e. Kar û xebatekî pir mezin e. Ji wê pêva tu jî dizanî bi seranserê Kurdistanê yani piraniya bajarên Kurdistanê şaredarî di destê Kurdan da bû. Kîjan partî bibe ferq nake. Lêbelê Kurdan bi navê Kurd û Kurdayetiyê sedem ew partiya siyaseta legala ku ji nodî dest pê kiribû êdî dixwazin Kurd rêveberiya wan bike. Di şaredariyan da, di muxtariyan da, di ewkan da. Ev jî pir tiştekî bi rûmet e. Ji ber ku ev hestê ewkê zêde dike. Hestê netewîtiyê zêde dike. Madem ez heme, madem welatê min heye, çima ji alî dagirkeran ve çima ji alîn kesê ku Kurd nebe ez werim îdare kirin. Yani ev digîje heta ewkê jî diçe. Em bibêjin ew kesê ku îro reyê xwe didin şaredariya dewletê nexwazin jî bawer bike ev nêrîna wan heta wê daxwazê jî wan dibe. Ji ber ku ewkê dibîne, çeyî û xirabiyê dibîne, ferqê dibîne. Eja dibe gere em qala wan jî bikin. Yani ev siyasetekî pir mühîm bû. Ez jî îro dibêjim xwazila her Kurd rabe li mafê xwedî derkeve. Heta înisiyatîvê sivîl ava bike ku mesela ji wan min di programekî din da gotibû. Min gotibû roja 21 Adarê, roja zimanê zikmakî ye, hemû Kurd wê rojê neaxifin, ew tesîra ku di wê rojê da dikin, bawer bike meru 100 salî şerê çekdariyê bide, qasî wî tesîrê li ewkê nake. Yani hesab bike 30 milyon rojekî qet neaxife. Cinarê xwe ra, bi hevalê xwe ra, bi dewletê ra neaxife, ew tiştekî pir mezin e, pir rûmet e. Lêbelê evana tiştin ewkê çê dibin. Yani bi hişyarbûnê çê dibin, bi li xwedî derketina hest û helwesta xwe ya kurdîbûnê derdikevin pêş. Eja tiştî wê yekî ez werim bersiva te ya ji bo ziman, îro rewşa ziman di çi de ye. Di vî warî da ez dixwazim tiştekî bibêjim ve em dibêjin zimanê dayîkê ya jî zimanê zikmakî. Eja wexta ku merî îro li rewşa Kurda dinihêre, bi rastî mirov dibêje divê gere merû vê ewkê jî biguherîne. Yani zimanê zikmakî jî, zimanê dayîkê jî ji bo Kurda têr nake. Ji ber ku dayîkên Kurda hatine guhartin. Yani dayîk Türk e, Arab e, Faris e, ya jî Kurd e, lêbelê bi Kurdî nizane. Eger zimanê dayîkê be, dayîk Kurdî nizanibe, zimanê zarok çawa dibe zimanê Kurdî. Wê çaxê zimanê wî dibe Tirkî yan jî ew. Eja zimanê zikmakî jî wisa ye. Yani zimanê zikmakî ew e ku mirov hê di zikê diya xwe da wî zimanî dibîze û bi hestê wî zimanî tê dunyayê û bi hestê wî zimanî mezin dibe. Ja wexta dayîk Kurd nebe, ya jî Kurd be û bi zimanekî din bi zaroka xwe ra biaxife. Mesela em bibêjin çîrokê Kurdî nebêje, lorînên Kurdî nebêje û kulamên Tirkî bibêje, wê çaxê zimanê zikmakî jî ji bo Kurda têr nake. Êja ji ber wê yekê bi rastî divê gere merû ji îro pêva bibêje zimanê bav û kalan. Mesela Kurdên me yên Êzidî bi salan e, vê yekê bi kar tînin bi rastî tespîta wan tespîtekî pir baş û balkêş e. Zimanê bav û kalan ji ber ku zimanê bav û kalan Kurdî bû ya jî zimanê Kurdî. Eja wexta ku merûn li rewşa ziman mêze dike, bi rastî xemgîn dibe. Çima xemgîn dibe? Di destê me da em bibêjin wek zêde dane tunebin jî, lê di van salên dawiyê da dek û dezgehên Kurdan jiyane. Bi taybetî ew rawest mesela li Amedê car caran xebatê pir balkêş dike di nav
bajarên Kurdan û di nav Kurdan da gor lêkolînekî wan dibêjin gor 10 sal berê yanî gor 20 sal berê axaftina bi Kurdî kêm bûye. Axaftina bi Kurdî kêm bûye ji ber ku êdî di gundan da jî Kurdî diaxifin, Tirkî diaxifin. Halbuki mesela salê hefteyê da ez diçûm dibistana gund di hevsaliya xwe da min haya min ji Tirkî bû. Yani min peyvekî Tirkî nizanî bû. Hemû Kurd jî wek mîna min bûn. Êja îro zarokê ku beriya mektebê jî di gundan da dijîn bi Kurdî bi Tirkî qise dikin. Heta şivan û gavanê me ez wan piçûk nabînim. Şivan û gavanê me di bêrika wan da ewkê wan hene, telefonê wan hene. Yani dunya di bêrika wan da jî. Lêbelê xwandin û nivîsandinê jî dizanin. Waxta ku bixwazin bi kêmasî ve jî dikarin peyamekî bi Kurdî binivîsînin. Lêbelê xwe piçûk dibînin, ji bo piçûkbûna xwe jî zimanê xwe jî piçûk dibînin. Êja çi dikin? Bi telefonê xwe li serê çiyê bi zimanekî xirab, yani bi zimanê ku qasî Kurdî nizanin, bi zimanê Tirkî bi peyv û hevokên xirab dinivîsînin. Êja ev malxirabî ye. Ji ber wê yekê rawest dibêje ku lêkolîna rawestê nîşanî me dide ku di gundan da jî Kurdî kêm bûye. Lêbelê ya baş çiye, yani ew hevîkî ew şewqa meriya zêde dike, dibe di bajaran da, di navbera xwendekaran da jî xwandin û nivîsandina Kurdî gor salên borî zêde bûye. Yani bu awayekî bi gelemperî Kurdî kêm bûye, axaftina Kurdî kêm bûye, lê bi hindikek wa jî axaftin û nivîsandin, yani axaftina ku daha bir rûmet, yani daha bir zanayî jî zêde bûye. Êja ev şewqa meriya zêde dike. Eger ku ev helwest hevekî daha pêş da biçe, meriv dikare bibêje ku di pêşa rojê da dîsa ew ê Kurd li zimanê xwe vegerin. Lêbelê wekî din rewşa ziman bi rastî pir xirab e. Her roj ber bi mirinê diçe. Mesela te jî gotibû ji xwe ya herî zêde bala min dikşîne û jê ez eciz dibim, ew e ku Kurd radibin bi rojê taybet da bi zimanê Tirkî pîrozbayiya xwe dikin, ya jî bi zimanê Tirkî pesnê mezinbûna zimanê Kurdî dikin. Wek tu jî dizanî salek berê yani sala borî da li derekî derketibû ku zimanê Kurdî zimanekî bingehîn e, di nav zimanê cîhanê da jî zimanê herî dewlemend e. Hatibû nivîsandin. Gelek kesan bi zimanê Tirkî pesnê wê yekê didan. Êja min ser wê yekê jî nivîsek nivîsandibû, min gotibû şerma herî mezin ew e ku merû pesnê zimanê xwe dewlemend bi zimanekî feqîr û zimanekî cuda bide. Êja rewşa Kurda bi rastî ev e. Carcaran jî mesela carcaran yani dibêjin zimanê me hebûna me ye. Zaman şeref û namûsa me ye. Yani bi rastî yekî Kurdî diaxife û li zimanê xwe xwedî derdike ve kîjan zarava dibe bira bibe ferq nake. Biaxife û bikarbîne vê yekê jî binivîse merû jê re hurmetê digre. Yani li ber ew dike, li ber mezin dibîne. Lêbelê wexta zimanê xwe bikar neyne û vê yekê jî bi zimanekî din bîne ziman, wê çaxê ew tê çi wateyê? Eger ku ziman hebûna te be, tu bikar neyînî demekî tu neyî. Yani ziman şerefa te be, tu wê yekê bikar neyînî, ew tê we wateyê ki tu bêşerefî. Ji bo yekê divê em jî
دوارê ziman da tund tûj bin. Bi rastî gere tavîzê nedin kesî û li ser vê yekê zêde bisekin. Yani rast mamosta ev tiştekî wisa tê bîran mı? Mesela numareki bidim yani ji bo gotola te ev yani bakışa bir sale em bêjin ev çine kes nastikin ne kesen nastikin yani siyasetlerden kurbanı para da bêje rewşenbî bir sale ku bi Tirkî dibêje em li xwedî zimanê xwe derkevin li ev bu xwe jî zimanê Kurdî nizanin ne elmiye. Carla var bu bir sal derden bu Kurdistan Kurdî zimanê xwe ne dikevin bir sale. Yani hûn helekan kir. Kurdî ziman derketin çi ye? Axaftire. Kurdî axaftire. Kurdî zaniyare. Kurdî fêm kirine. Nivîsandire û axaftire. Evet yani bu dibêjin Tirkî dibêjin Kurdî zimanê xwe derkevin. Em bu ev çi ye yani? Mala wî çi em çawa Kurdî derkevin? Go Kurdî derkevin. Yani besem lazım. Go Kurdî derkevsin. Evet bugün gerek ev zimanê xwe bizanın. Bakıfın evet yani. Vekilin net işte. Kerem. Ya nakoki, mesela nakoki ki yani. Belê işte nakokî çi ye yani wakta ku tu li civakê pêşveru dinihêrî yani gelê Ewropayê dinihêrî wakta ku kêmasiyekî wî hebe tu jê ra bibêjî bi dil û can ji te re spasiya xwe dike û dibêje rast e ev kêmasiya min heye. Ha gor kêmasiya xwe sedema ya nîşan dide yan jî ew bibêje wala ez hewce nabînim ku wî jî derbas bikim yani wî bînim jî. Lêbelê di Kurdan da yani hemû gelên ku rojhilatî da ev taybetiyek heye yani ji bo li kêmasiya xwe qebûl nake. Ji bo kêmasiya xwe di kaş û aşan ra derbas dibe, gelî û newalan ra derbas dibe, mutlaka jê re behaneyek dibîne. Wek mînak zimanê zikmakî hilbijartina dersa bijarte. Wek tu dizanî 2012 da ev mav hate girtin. Yani em nebêjin dewletê dame me ji dewletê girt. Lêbelê me çawa ji dewletê girt me mafê xwe girt kir bêrika xwe lê li wî mafî em xwedî derneketin. Di 2016 da 77,000 xwendekar dixwazin dersa bijarte hilbijêrin. 2016 da 77,000. Sala 17 da kêm dibe, 18 da kêm dibe, di sala 22 da îsalcî kampanyayekî bi ew jî dest pê kir. Gelek ronaqbîr û rewşenbîr, kar û xebatkar piştgirî jî danê. Lêbelê 20,265 kesa ev ders hilbijartiye. Eja wakta ku tu dibêjî çima ew xwast kêm hinek dibêjin ya ji xwe em ewkê naxwazin, em dersa bijarte naxwazin, em daw doza perwerdeyiya bi zimanê zikmakî dikin. Tamam tiştekî baş e, lêbelê îro ew di destê te da tu nikarî wî bikî ya jî dewlet wê mafî nade te. Te hê nehistandiye. Lê tiştek piçûk be jî, tiştek kêm be jî ew di destê te da ye. Tu wî bike ku paşê rabe ji dewletê ra bibêje ey dewleta dagirker bi milyonan yani bi 100,000 bi milyonan zarokê me dixwazin zimanê xwe zikmakî, zimanê dayîkê yani zimanê bav û kala hîn bibin, lêbelê saatek têrê nake, dersa bijarte têrê nake, divê ew ew zimanê wan bibe zimanê perwerdeyiyê. Eja wakta ku tu vê yekê nekî mesela devlet ez şuna devletê da ve devlet ew jî carcaran mîna me nafikirin. Mesela şuna îro rêvebirekî devletê rabe bibêje ey Kurdino hûn daw doza zimanê perwerdeyiya bi zimanê zikmakî dikin lêbelê ji bo 20,000 zarokan jî ez nikarim vê tewnê dayînim. Vê yekê bikim. Em ê çi bibêjin? Ji xwe dibêjin jî yani wek Belê. dibêjin jî belê.
yekî din jî yanî sedemek wanê din jî ew ke dibe yanî mekteb tu nebûn. Em bi zimanê Kurdî em nehatin perwerdekirin. Ez jî nehatin perwerdekirin, tu jî nehatî perwerdekirin. Kîjan Kurdê Bakur bi zimanê Kurdî hatiye perwerdekirin. Em hemû dîsa ez qala sosyalîzmê bikim, zerara sosyalîzmê ku dabûme ez bikim, em bi saya sosyalîzmê nêrîna xwe ya sosyalîst ji zimanê xwe dûr ketin, ji çand û hunera xwe dûr ketin, bi navê Kurd û Kurdayetiyê me dijminatiya xwe kir. Me dijminatiya xwe kir. Lê roj hat em li zimanê xwe vegeriyan. Em li dîroka xwe vegeriyan, em di nav 6 mehadan jî hîn bûn. Yani çima di nav 6 mehada, di nav 3 mehada tu hîn dibî, mesela el ser ziman gelek xebitîm. Yani ez min gelek pirtûkên zimanzanan xwand. Mesela çi dibêjin? Dibêjin di mejiyê meriya da tağ hene. Mesela ji wan taxan jî yek jî taxa ziman e. Tu duê taxê da tu dikarî wek çawa ku bi sedan mal çê dibin, tu dikarî bi sedan zimana hîn bibî. Hele ku duê taxê da mala herî sereke jî zimanê te zikmakî ye. Zimanê ku tejdiya xwe hîn bûye ew e. Dibe ku tu zimanê xwe zikmakî ya jî zimanê ku te başê hîn bûyî, tu ji bîra bikî. Yani bidî alîkî û pê neaxifî. Çawa ku dibêje, çawa ku tu deriyê mala xwe kilîtikî û malê vala dihêlî ya, ew mala ziman jî di mejiyê te da wek deriyê wî kilîtkirî, lêbelê hundirê wî çi ku tê da hebe bûyî awayî dimîne. Tu kîngê lê bibiyerî, derê malê wê kilîtê vebikî, ew hêdî derdikeve pêşiya te û tu di zemanekî kin da dikarî zimanê xwe hîn bibî. Lêbelê mesela dîsa çima siyaseta me jî hevkî şêlû ye. Wakta ku tu ziman binêrî, tu wê şêlîbûnê aslında di ewkê da dibînî, di ziman da dibînî. Mesela zimanzan dibêjin zarokê ku bi zimanê dayika xwe perwerde nebe. Dûra zimanekî din hîn bibe, zimanê wî tevlihev dibe, mejiyê wî jî şêlû dibe. Mejiyê wî jî şêlû dibe. Wakta ku mejû şêlû bibe, ne tenê axaftin, nêrînên siyasî jî şêlû dibe, nêrînên civakî jî şêlû dibe, di gelek xalên jiyanê da nêrîn û ewka te şêlû dibe. Ji bo wê siyaseta Kurdan şêlû ne gelen yani. Belê şêlû ye ji ber ku çima şêlû ye. Yani ez timî dibêjim, ez dibêjim mejû Tirk e. Mejûyê Kurdên Bakur bi Tirkî tev digere. Wakta ku laş Kurd be, mejû jî bi Tirkî tev bigere, di nav wê ewkê da nakokiyekî mezin çê dibe. Loma mesela merî dikare bi siyaseta sivîl daw doza demokrasiyê bike, daw doza biratiya gelan bike. Lêbelê wakta ku tu dewletê nexwazî, daw doza gelan bikî, tamam ew nêrîna te ye. Lê wê gavê nehewce ye, tu derkevî serê çiyê û şer bikî. İşte ev şêlîbûn jî dîsa ji ewkê da tê. Yani di mejû da tê. Ji ber ku laş cuda ye, mejû cuda ye, ziman cuda ye. Hemû tevlihev bûye û ew jî tevliheviyê di her walî da tîne derdixe pêşiya me. Mamoste li bahtera enkî denk tê xweşirtî tê bawer dikim. Eger ku baş e. Belê. Ji ewkê tê. Belê. Mamoste bir salê dawê me qalkî, li wî salê dawê tiştekî ecêb jî bû. Yani bir serbûn bû ew jî diaspora ye. Gelek millet yani gelek belav bû. Bi zêdeyî jî yani bi milyonan jî li diaspora çû welakê din seremê siyaset û rewşa aborî û rewşa zilmî û zordestî axir çi dibe bila be diasporayê wek welatê Ewropayê welatê din belav bûn. Yani eğer ki ew binêrin milyonan zêde ye.
20 سال 5 سال زانم لروشا دیاسپورا کو ام بنرن در حق ev gel ev diaspora o zaman çavaya yani. بله یعنی براستی از وقتا که گلمپری روشا دیاسپورای میزه دکم روشا دیاسپورای جه ولات خرابتر دبینم چما جه ولات خرابتر دبینم کرده کو لسر آخا خود دجی وقتا کو به زمان خو نه آخفه یا جی ابه بیجن زارو که خو نشینه دبستان جبو زمان درسا بجارته هم نبجیره مرو فهم دیکه جبر کو دبن لپ گپن داگر کران دا دجی ترسه خوفه او ترسه کشیش خون parça ekşi evka mrovahiye yani tiştekî pir normal e. İşte meru dikare fam bike ku ji tirsa dagirkeran ji hinek mafê xwe derbas dibe. Lêbelê Kurdên ku li diasporayê hemû dibêjin em ji dewletê reviyanê hatine ji ber zulm zordariya dewletê reviyanê hatine heta li vê dera Kurdê ku siyasetê neke jînîne herkes siyasetvan e ji ber ku ji bo siyasetvaniyê ancak dikare mafê penaberiyê li vê dera bigre kêmasî di destpêkê da. Li vê dera destê dagirkerên Tirk nagihîje mala Kurda. Nagihîje em bibêjin zarokên Kurda. Lê Kurdê vê dera şûna ewkê karê dagirkeran bi xwe dikin di malê xwe da zarokên xwe bi Tirkî mezin dikin. Ji bo yekê jî merû yê vê dera fam nake. Loma rewşa diaspora Kurd heta merû nikare diaspora jî bibêje. Yani diaspora çi ye? Diaspora ew tiştek ku tu li derva werî ba hevû bi ziman û çanda xwe yekîtiya xwe ava bikî bi zimanê dewleta ku tu lê dijî wî zimanî hîn bibî kar û xebatekî baş bikî li ser dewlet û wê gelî tesîrê bikî ku ew ji te û gelê te re bibin alîkar. Ji wexta ku tu li rewşê dinêrî Kurd mala xwe da dîsa batera dengte kerema xwe ev deng ji Kurdê tê yani batera hinkî xweşirtikî tê kerema xwe yani dibe ku ji ewkê ve godankê ve ama anha gere baş be ne wisa an jî destê der dikeve li kompîter nizanim dengte yani. Belê ji ber wê yekê di mala xwe da ji xwe bîye dagirkerê xwe yani nikare karê diasporayê jî bike ha li dervayê welat merû dikare ciyê Swêdê bi awayekî din binirxîne. Yani ew ji rewşa Kurda tê ya jî ji rewşa dewleta Swêd tê divê gere Kurd li ser vê yekê jî bisekinin ne ku îro ji destpêka salê hefteyê vir da Kurdên ku li Swêd dijîn bi rastî karekî pir balkêş kirin ku merû ji karê wan re dikare bibêje karê diasporayê. Wek tu jî dizanî yani di salê heşteyî da di salê nodî da em bi pirtûgên ku li Swêdê hatine çapkirin hînî Kurdî bûn me ji wan yani pirtûgên ku wan derxistibû bi saya wan me dîroka xwe bi Kurdî xwand me edebiyata xwe bi Kurdî xwand me helbestê xwe bi Kurdî xwand. Êja ji bo yekê divê em ewkê wek ji xwe re mînak bigirin yani Swêdê Kurdên Swêdê ji xwe re mînak bigirin. Mesela girseya herî mezin li Almanyayê dijî qasî texmîna me îro li Almanyayê da milyonek û nîv Kurd dijîn. Eger ku ew Kurd malê xwe da bi Kurdî biaxifin li Kurdbûna xwe xwedî derbikevin komelê xwe da Kurdî biaxifin wê çaxê dikarin karê diasporayê jî bikin. Lê bi xwe nebiye Kurd ku ew ê çawa
çabuk kuvveti bike. Dîsa di vîwarî de mînakekî bidin te hevalekî me bi hevjîna wî ji Polonyayê ye. Ji Polonyayê Kurda nas dike. Lêbelê rewşa Kurda jî dişopîne. Rojekî em rastî hev hatin ji min re tiştekî pir balkêş got çend roj berê di televizyona Alman da siyasetvaneke Kurd rewşa Kurdî bi Tirkî daxifî. Bi Tirkî daxifî yekî Tirk ya jî yekî Kurd jî Tirkîtiya wî werdigeran Almanî. Got ev tiştekî çawa ye, got hûn çawa dibînin. Yani hûn vê yekê çawa dikin, hûn çima nikarin bi zimanê xwe em bibêjin ku ve Almanî hûn Almanî hîn nebûn. Çima bi zimanê xwe neaxifin, bi zimanê Tirkî propaganda ji Alman re dikin. Yani gelek balkeşe rast yani ev halime ku velat derketi ev diaspora navi diaspora dibêjin evet yani dîsa pirsgirê ku yani zamanı gelek Türkiye'ye hate Türkiye'ye lê bi piranî em bilirin ev li Kurdistanê Bakur da wisa ne Kurdistanê baş Rojhilat û Rojhilat ev qas ne vek Kurdistanê Bakurê ev yani em biya dilerin em yani ne vek Bakurê mamoste vê rojê dawî yani heftê dawî ku min bîst li ji bo diasporayê organizekî hatiye çêkirin hatiye demezrandin ji bo diasporayê belkî heya ve jî heye yani dîsa jî em ji bo xelkê me diasporayê em çawa bikin yani fikretê çi ye yani çareserî çi ye Keko karê bi rastî karê diasporayê dibe gere me ji ewkê veqetîne, ji siyasetê veqetîne. Ji ber ku zemîna siyasetê axa welat e. Axa welat e yek jî siyaset yani em bibêjin partiyên ku siyasetê dikin ew her çi qas xwe partiyên netew bi nav bikin jî ew hemû netewê temsîl nakin, hemû milletî temsîl nakin. Wek mînak em bibêjin partiyê me sosyalîst, Kurdên sosyalîst temsîl dikin, yê demokrat, liberal liberalan, yê muhafazakar jî muhafazakaran temsîl dikin. Ji ber wê yekê karê siyasetê karekî sînordarkirî ye. Gor nêrîna xwe, gor armanca xwe merû dikare wan sînordar bike. Lêbelê hinek kar jî hene ew wek xwezayiya xwe da ew kin yani karên netewî ne, karên millî ne. Ji wan mesela çi ye em bibêjin tu nikarî partiyekî ra bibêjî ki ew partiyekî millî ye ha tu dikarî bêjî xwedî hestê millî ye lêbelê em bibêjin dewlet organizasyonekî millî ye ya jî parlamento dezgeheke millî ye, kongre dezgeheke millî ye. Êja karê diasporayê jî wisa ye. Yani wakta ku tu karê diasporayê tu ji bo çi dikî? Karê diasporayê sê xalên wîn hene. Ya yek eger ku tu ji welatê xwe koçber bûyî hatî welatekî din dijî gere tu li wî welatî wenda nebî. Bi çand û hunera xwe bi zimanê xwe bijî ku tu wenda nebî ne helî. Lê ya dudiya jî çi ye? Tu yekitiya xwe bi wî awayî pêk bînî tu dikarî ji bo xwe, ji bo jiyana xwe vê dera piştgiriyê bigirî ya din jî tu dikarî ji bo gelê xwe, ji bo axa xwe dewleta te hebe jî tu ji bo dewleta xwe tu dikarî piştgiriya gelê ku pêra dijî û dewleta ku tê de dijî piştgiriya wî bigirî. Yani pirsgirek ev e. Êja ji bo vê yekê jî dibe her Kurdek bi vî helwestî wakta ku tev bigere bi awayekî ji xwe karê diasporayê jî dike. Lê dibe ji bo vê yekê jî organizasyonek hebe baştir e. Lê wakta ku me rewşa Kurda dinêre Kurd vî karî jî dibin siyasetê da dikin.
ya jî dixwazin têkevin bin siya yekî. Mesela ez li Ewkê ez jî dişopînim. Yani diya Kurd hebû. Diya Kurd, diaspora Kurd li dervayê welat. Yani ew ji çend salan vir da kar û xebat dikirin di me jî kongreya xwe kirin. Beriya wan jî hinek kes ji vê dera rabûn çûn Hewlêrê, li Hewlêrê kongre çêkirin û revank herhalde revank ez bar bikim nav lêkirin û tiştekî wisa ava kirin. Eja komên din jî hene. Mesela em bêjin hinek komên din jî hene ew jî bi wê îddiayê, bi wê armancê dibêjin em karê diasporayê dikin. Baş e merî dikare dibin gelek xalan da bike û dibin gelek dek û dezgehan da vî karî bike. Lêbelê eger ku em naxwazin dibin siya partiyan da vî karî bikin, eger ku em dixwazin kara me karekî millî ve divê nêrîna me çi dibe bira bibe. Em nêzîkî kîjan partî û hêzan dibin bira bibin, divê em di vî warî de qet nebe bibin yek ji ber ku ew karekî millî ye. Bibin yek ku yani wek mîna Ermeniyan, wek mîna Yahudiyan diasporayekî Kurd ava bikin ku kara wî ji me re hebe. Eger ku em vê yekê nekin, bawer bike em ê tenê xwe bixapînin û bêjin işte di vî warî da jî dek û dezgehên me hene. Ji bo Ewkê jî, ji bo ziman jî bi rastî min jî her çi qas baweriya me sedî sed xilas nebe jî, ji ber ku min got yani bi kêmahî ve jî di nav xwendekarên Kurd da bi karanîna ziman, xwandin û nivîsandin û axaftina ziman zêde dibe. Ev şewqa meriya û baweriya meriya zêde dike. Lê ji vî bêtir ji bo pêşeroja zimanê Kurdî ya ku baweriya meriya xwe dike rewşa Rojava û Başûr e. Başûr. Ji ber ku li Başûr gorkê masiyê xwe nîv dewletek be jî rêvebiriyeke Kurdî, rêvebiriyeke millî heye. Li Rojava jî yani bi çi navî dibe bira bibe, bi çi mebestî dibe bira bibe, lê li wê derê da jî bi kê masî Ewke yani Kurd bi Kurdiya xwe dijî. Nav çi dibe bira bibe fermanke ew ê pêş da jî biçe. Eja wexta ku Kurdê wê derê mîna me asîmîle nebûn, yan jî qasî me asîmîle nebûn. Xwedî dek û dezgehên ku wek navdewletî jî têne naskirin lê xwedî derkevin û wan pêş da bibin, ew ne tenê di warê rêvebiriyê da, di warê ziman da jî, di her xalê jiyana Kurdan da jî pêşveçûnekî pir balkêş derdixe holê ku ew jî pêşeroja me ronî dike. Yani rast e, çağımızları go yani gotu yani Rewşa Bakurê Kurdistanê ne wek Rewşa Başûrê Rojhilatê yani Rewşa Bakurê gelek xirave ji bo eger ka bu kayasa bikin hinkî heviya me gelekî heye yani li Başûr û Rojhilatê warê zimanê de warê zimanê de yani ne wek Bakurê ev tiştekî xweş e ev tiştekî dirokî ye. Mamoste wexta me jî giran dibe teng me qala pirtûka we nekir. Heya îro çend pirtûkê te bawer dikim çar pirtûkê te hatiye weşandin. Wana ez eger ku rejî dikare bira me re bide nîşandin ev hinek jî bahsa pirtûka te bikin. Mesela yekî dengbêjin bavê min mijar çi ye gelo? Belê ev dengbêjên bavê min bi rastî min ev nav bi zanayî lêkir mijar ev pirtûka min a herî dawiyê ye. Herî dawiyê ye. Mijara vê Ewkê, mijara vê pirtûkê dengbêj bi xwe ne. Yani di vê pirtûkê da pênc makaleyê min ên li ser ziman û muzîk û dengbêjiyê hatine nivîsandin jî digre. Ji bilî wan pênc şeş makaleyan bîst dengbêj
بیست دنگبیج کو جوان دو حوج روژاوانه دو حوج باشورن دو حوج روژ هلاتن پنشش حوج دنگبیجن مین روانه نه یدن جی باکور یه بیست و یکان جی دنگبیج بیست و یکان جی عبدال زینی که یکو اجشو امجوی را دبیجن شاه دنگبیجان کورتژیان اوانو نرین من دربار دنگبیجی اوان دا جی دگره یعنی چما دنگبیجن باوی من از لسر دنگبیجان من خواست هنه لسر هنک دنگبیجان بنویسینم وان بدن ناس کرن ایجا وقتا کو از لیگریا من بیزا کرد دربار وان دا چافکانی تونن یا جی آگاهی تونن آگاهی که هنه که من هفدو ناگرن مثلا هنک دنگبیج هنه بنابو دنگن لیبل جیان کینگ بونه کینگ دنیا خو گوارتنه او بیلن ناینزانین جبوه که من او گلک که ماسی دید گوری او که جی işte 20 دنگبیج و عبدال زینی که شای وان هل بجارتو کورتژیان وان برهف کرو دنا پرتوگاکی دا بجی کر باشه ev ya dedi jiyan bu kuydu xoşe li xuya dike jiyan bu kuydu xoşe mücersi jiyan bu kurdi xoşe çima min ev nav lekir disa jibo kullu kesera meya zaman yani herkes dibêje ya zaman hebûne nizam zaman çiye çinine lê bi Tirkî diaxife êja jî dibêjin bi rastî jiyan bi Kurdî xweş e ji ber ku Kurdî zimanekî xweş e zimanê Kurdî jiyana meriya dixemilîne êja divê Pirtûgê da jî nêzîkî sed nivîsên min ên ku din malpera navkurd da û malperê din da hatine weşandin bi taybetî nivîsên li ser ziman û çand û huner hatine nivîsandin min ew berhev kir û divê Pirtûgê da bijî kir ya sisiya rêwî belê rêwî romana min a duyemîn e ji xwe ji navê wî da jî merû fam dike rêwîtiyeke dûr û dirêj e aslında wek navê bername te ya îro yani divê dere da jî ez rêwîtiya zarokekî Kurd derdixim pêş yani ji diya xwe da Kurd dibe di mektebê da mekteba yekemîn da Tirkî hîn dibe imkana xwandinê nabîne lêbelê di nav siyaseta Kurd da cî digire dibin tesîra sosyalîzmê da dimîne ji Kurd û kurdayetiya xwe dûr dikeve rojek di nav pirtûxana hevalekî xwe di zanîngehê da dixwîne pirtûgek dibîne destana memê alan dibîne bi wê destanê va vedigere zarokatiya xwe çîrokên ku kalik û pîrika wî jêra gotin tê bîra wî ji wê pêva berê xwe dide ser koka xwe li ziman û li çand û huner û dîroka xwe vedigere û heta salên heşteyî tê ya çarêcî mîro navê mîro Bele mîro pirtûka min a yekemîn e bi rastî mijara viya jî mijarekî pir û pir balkêş e wek di binê nav da jî ji xwe min bi zanayî cî daye ku çîroka şer û koçberiyê dema ew kê ye dem herba nod û sisiya ye de herba nod û sisiya گوری تاریخ میلادی 1877 جوی دمه پیوا لحرم سرحد کوشبریک بدو عالی دست بیده که کرد و ارمنیین کجا عثمانیان درون بر به ارمنستانی بر خوددن ارمنستانی و بر به روسیایی دچن جوی عالی دا جی هنک بر بو Rojava direvne bibêjin kesên Tirk û yan jî Kafkas falan. Êja dûî şer û koşberiyê da
çi hatiye serê Kurd û Ermeniyan bi taybetî malbatekî Kurd dikin mijar û çi hatiye serê wan piştî koçberiyê hatine li Kuderê bicih bûne, piştî bicîbûnê jî dîsa êşekî me Kurdan jî pêva girê didim şerê pismaman dest pê dike. Ji koçberiyê ji şer xilas dibin lêbelê wek dibêjin ya qedera me Kurdan pisman bi hev nakin û şerê hev dikin, hevdû dikujin çawa bibêjin şerê wan û dewletê digêje asteyekî car caran dewlet û Kurd bi hev dikin lêbelê pisman hê jî neyartiya hevdû dikin û hevdû dikujin. Balkeş var. Eğer her balkeş şey, mücaz balkeş ez bağır dikim. Yani jibo ve pelate, jibo ve Livistan'ın tabi Kurdi bokwe yani yerlek girince jibo yani letevi jibo doza kurduysa ev kesik kurduysa da işgal dizana. Ev kesik kurduysa da fade idi savar razı be. Böyle. Hem söyleyeceğim. Baba sen Gote gerek balkeş bu. Az bana dikim temaşalarını meci Jivi gotere gelek itfalet. Ez dixwazim kekê eger ku ew keb ez dixwazim wek gotina dawiyê ew kekî bibêjin bi rastî te jî gotibû çawa tu dibêjî yê ku dixwîne bira bixwîne yê ku naxwîne jî xwedê jê razî be. Ji xwe nivîskarî tiştekî wisa ye. Merû ji bo kesa nikare binivîsîne. Tenê dikare ji bo xwe binivîsîne. Bi rastî ez jî ji bo xwe dinivîsînim êja dibêjin eger ku ji xênc min jî yekî xwandibe mala wan ava be. Mala wan ava be ew bi awayekî pêşîn ew kê jî digire. Mesela gelek Kurdê me hene ew xwe û kesên derdora xwe nafikirin dibêjin ya ez bi Kurdî binivîsînim ew ê kî bixwîne. Bi taybetî jî hinek wek îda jî qise dikin dibêjin em bi Tirkî dinivîsînin ku bira Tirk pirtûkên me bixwînin dibin tesîra me de bimînin û ray û ramanê xwe biguherînin. Lê ez jî ji kesê wisa re dibêjim hûn tenê xwe dixapînin. Tu Tirkek pirtûka Kurdekî nagire naxwîne û dibin tesîra Kurdekî da namîne û nêrîna xwe naguherîne û dijberî dewleta xwe dernakeve. Madem hûn dixwazin bi ser bikevin, hûn dixwazin azad û serbest bibin, bira hemû rûnên bi Kurdî binivîsînin û biaxifin, pirtûka derbixin, bira Kurd dibin tesîra we da bimînin, yekitiya xwe ava bikin ku bi dijberî dewleta dagirker, azad û serfîraz bibin. Rast mabuse. Yani her pırtuk bir zaman ki tenivîsandin pırtuk kîja zamanı ve evdini veje bir zamanı yani kes çavakıta kes falan yapın. Eğer ki pırtuk Türkiye ev edebiyata veje Türkiye. Eğer ki Kurdi de hesabını veje Kurdi. Yani Bele bak mesela madem tevekkir bo dakikî du dakika da tiştekî balkêş bibêjim min axaftina ke xwe da jî cî dabû vê yekê mi çar kes nîşan dabû. Cigerxûn û cigerxûn û Süreyya çik bû? Cemal Süreyya. Cigerxûn û Cemal Süreyya Mehmet Uzun û Yaşar Kemal. Her çarjî Kurdin her çarjî ji dê û bavê Kurda hatine dünyayê lêbelê her çarjî li Kurdiya xwe xwedî derdiketin. Mesela min Cemal Süreyya nas nekir. Lêbelê min Yaşar Kemal nas kir û pêra bi Kurdî jî axifîn. Lêbelê Yaşar Kemal û Süreyya Cemal Süreyya şair û nivîskarê Tirkin. Çiqas Kurd bin jî şair û nivîskarê Tirkin ji ber ku bi Tirkî nivîsandin zimanê Tirkî dewlemend kirin, zimanê Tirkî bi ewka xwe xemilandin, bi nêrîna xwe xemilandin, bi mejiyê xwe xemilandin. Lê Cigerxûn û Mehmet Uzun jî
Kurdin nivîskar û elbestvanên Kurdin ji ber ku wan jî bi zimanê xwe bi Kurdî nivîsandin, wan jî Kurdî xemilandin. Êja ji bo wekê kesayetiya me çi dibe bira bibe, ziman berdevkê mejiyê me ye, ziman berdevkê hiş e. Wexta ku zimanê me çi be, hişê me jî ew e. Yani zimanê me Tirk be em Tirkin. Ez timî dibêjim wexta ku zimanê me Kurd nebe, ji bo me Kurdbûn û Tirkbûn tu car ferq nake. Yani ew jî însan e, ew jî însan e. Ya ku herî ferq zimanê me ye, dibe em li zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê xwe bi destê xwe nekujin. Mamoste gelek spas. Balkêş yani mesajê te û nêrînê te gelek balkêş bû, gelek kirinbiha bû. Em dîsa te re gelek spas dikim, were serkeftin dixwazim. Em hatin dawiya bernamê gelek spas dikim. Temaşevarên hêja em hatin dawiya bernamê heta carekê din bîminin xêrê xweşê da.